Ev dem û hemû çaxê we bê xêr û xweşî bin temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê ev ê, dibêjê kesê ne diçe radê şêr ê. Ka em binerin welatiyên me çi bersivê didin, çi wateyê didin vê gotinê. Merhaba. Her se çavar sera. Çavê baş e? Baş sağ ol serîm. Em kar te nas bikin. Hemed Şêxî. Hemed Şêxî çîno. Tu ji Dirbêsiyê yî? Dirbêsiyê me, welatê Dirbêsiyê me. Çi karî dikî? Xwedê ser tifayiyê me Dirbê, belediya şaredariya Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava Xwedê te re be. Gotinek min pêşiya heye. Dibêje kesê ku ne di şer de be şêr e. A çima şêr yanî çawa şêr e ge ne di şer de bû şêr e? Wilo dibêjin e bes giş yanî peyv were tê. Bes gelek wilo dibêjin yanî. Gelek milet hene wilo dibêjin dibê wela em di filan cî de bin me şêr me me her çî bikin. Bes ew ne rast ne were yê. Yanî kesê ne di şer de bi dibê şêr e. Dibê şêr e. Ne di ciyê mehrekê de. Erê erê ne di mehrekê de yî dibê şêr e. Belkî ji xwe dibêje. Dibê ana ez dibê derê ba min ê nizanim çawa bikira min ê nizanim. Erê a min ê çawa bikira min mezin bikira min ê min ê her tişt bikira û ne rast e. Te spas dikim saet xweş. Serê min ser çavê min. Merhaba. Serçava. Çavê baş e? Baş sabi. Em karin te nas bikin. Hisên ji bajarê Dirbêsiyê me. Tu çi karî dikî? Karê helwiyata yê ji xwe li ber helwiyata disekinê. Erê wela mehella me helwiyata yî. Vay mehella me helwiyatê mîdyayî. Ez vê der ji Dirbêsiyê me a şixulê me helwiyat e. Ji xwe dinya jî rojî ye. Karê te çawa derbas dibe? Baş e wela em sibê zû radibin teban em rojiya xwe jî digirin û em tên şixulê xwe dikin heta ber fitara. Piştî fitara jî em ji xwe re saetek di dot şixulin û em derin malê. Saeta te xweş bê mala te ava. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje ê ne di şer de şêr e. Ka çawa şêr e yanî? Ê ne şer de şêr e manayê mesela ana di do şer dikin ê din mesela ji xwe li wan diferije ê bijî axî ma wella ana vana mesela feredna ne xurtin mesela ez ana di şer de ba me belkî ez ji wan xurtir ba me ev mana wê wilo ye yanî wilo tê. Te spas dikin saet xweş bê maliya. Heval û sala hela selamat. Sağ ol. Merhaba. Ehlen û sehlen ser çavê me. Çavê baş e? Wala sax bû elhamdulillah sax. Em kare te nas bikin. Eh. Ez Nisredîn Oskan im, mir dibe Ebû Xalid. Ser sera ser çava. Belê. Karê te çawa ye xalo baş e? Karê min taban e te nas kir. Ras malê min tune ye a beste ye ve tawle ye hemal pêşiya dikanî. Tu rojî ye çawan rojî? Xwedê baş e. Haliyen baş e. Yani mere ne birçî dibe ne mere tî dibe cew cewekî xweş e yani felen. Xalo gotek me pêşiya heye. Dibêje kesê ne di şer de yan jî kesê ne di şera de dibê şêr e. Ev çawa yanî çilo dibê şêrî yanî ne çer de yê û şêrî. Eywa ev yanî te nas kir mesela ku ve çika kurmancî peyvek kurmancî dibê ê tişt ne çera de şêrê. Rast e fi'len jî insan gi ne gi kar mere ne tê de bê mere dibê mere wa kiriba mere wa kiriba ya bes bikûn tu xwe dixi şûna wî ne werî ne waqi'î wê te nas kir. Yanî ez ba ma min ê wa kiriba min ê wa kiriba bes ne wayî. Yanî mere tê de bi şiklekê û mere ji dûr ji xwe re diferice şiklekî din ê te nas kir. Dibê ê ne şera di şêrê. Xebera tu ne tişt ne tiştek ser wî ne ne tirs ser wî heyî ne xeter ser wî heyî ne vir ne wek êk tê de bê. Êk tê de ew ya wek dibêje çika wî ew ya xweşik di waqi'ê xwe de yî. Ema êk ji dûranî ji xwe re diferice dibê ne tiştek e yanî. Şêrê mêrê ku te nas kir bêxem li ji xwe re diferice. Dûrî dûrî hedeseyî. Erê. Em te spas dikin saet xweş bî. Sax be birê me. Ser çavê me wey gelkî bi xêr. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê gera me bi dawî bû, xeleka me bi dawî bû. Bi gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro me hazir kiribû ev bû, Kesê ne şera dê şêr ê. Wateya vê gotinê ev ê, kesekî ku gelek kesayet yanî hene li tişt nadinerin, tiştnî ji dûr ve dinerin, bi sivkayî lê dinerin. Lê ew tiştê han bi xwe giran e yanî dema derbasî wî tiştê hanê dibe zehmet dibîne ser xwe. Ev bû wateya vê gotina han. Em bi hêvînê her kesî lê wek dibê. Em li vê derê giyan dawiya xeleka xwe her bimîn di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.